Mamostayên berêz, qutabiyên hêja hûn gelek bi xêr hatin. Berî ez peyva xwe bêjim bi xêr hatineka germ arasteyî berêz Serbest Lezgînî dikim. Endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Doktor Macidî dikim. Endamê Perlemanê Iraqê Doktor Amrî ku Doktor Amr Abdullah Cümeylî ku ji zankoya Mîsilê hatî, Doktor Musa Mistefa Hesniya ku ji zankoya Duhokê hatî û mamosta Şikurxa ku xelkê Şingalê ye û li berê amade bûye. Dê du panelên baş ser Şingalê çêkin. Xêrateka germ dubare pê dikin. Hatina we rastî cihê şanazî ye û em serbilindî bi hatina we. Babetê Şingalê babetekê girîng e. Ez çi peyvekê bo Şingalê bêjim, ez bêjim Şingal em çi bêjin eqûdeya erebî an girê ye rastî ji kevin de heta nûke. Şingalê di qernê an çerxê bîstê de em bi Dawûdê Dawûd dinasîn û Îsmaîl Begçûrî dinasîn û û berî hingê meselen şexsiya şexsiya Îbrahîm Paşayê Milî û Mistefa Mistefa Mîranî di rolekê mezin wê hebû. Şingal me aloziya ez çi bêjim alozî me ser nasnama wê heye an aloziyeka cihê wê cografî me heye. Şingal tarîxa me ya nî la lê sextê lê Şingal bara pitir tarîxa wê Cezîra Firatî ve an dîroka wê bi Cezîra Firatî ve ya girêdaye an dîroka wê bi Cizîra Botan ve ya girêdaye û heta Mîr Bedirxanê hatiye wêrê rolek li wêrê hinde şerê li wêrê hatine kirin. Çerxê nî de an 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 piştî şerê cîhanî yekê de dîsa Şingar newe newe aloziyekê kete Şingarê. Şingar destpêka 1918 19 20 hekmekê serbexwe teqrîben hebû. Hemû şer û teqrîben hakimê wê serbexwe bû. Şingar piştî hingê hikmekê me başir yê Mîsilê û Şingar piştî hingê fetra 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 kêşa Mîsilê de Şingar bibe muşkîl e. Yanî hekê em çi nav salên bîsta de û sîha de kêşeka mezin a ser Şingalê çi bû navbeyna hikûmeta Iraqê li wî demê û hikûmeta Fransa ka Şingar tabiê Sûriyeyê ye an tabiê Iraqê ye.